Em silav û rêzên xwe ji hevalên li çeperê şer de dişînin, ji gelê me yê welatparêz û giştî yê Kurdistanê re dişînin. Dem dema rûmetê ye, dem dema kerametê ye. Em hemû ji bûna gelê xwe şer bikin, ji bûna welatê xwe şer bikin. Ji bo ku em karibin di jiyanekî bi rûmet jiyan bikin. Eger ser jiyanekî hebe, jiyanekî bi rûmet be. Ne yanî ne jiyanekî bê rûmetê me mirova jiyan bike. Bila em hemî jî ji bûna jiyanekî bi rûmet şer bikin û em jiyanekî bi rûmet hevdu re jiyan bikin. Ji bûna vê her kes tevlî sefeberiya giştî bibe. Ji bo ku em karibin bi hev re li kêleka hevdu şer bikin, berxwedanî bikin, em karibin welatê xwe biparêzin û heya dawî rûmeta xwe biparêzin. Ji ber dem dema rûmetê ye, dem dema berxwedaniyê ye. Mirov çiqasî ji bûna rûmeta xwe gelê xwe şer bike ew qasî ji bûna mirovan girîng e. Ji bûna vê em dibêjin bila her kes tevlî sefeberiya giştî ya ji bo Kurdistanê em giştî hevdu re şer bikin bibe. Bijî berxwedaniya YPJ'ê, bijî berxwedaniya YPJ'ê. Bijî Serok Apo, Bijî Serok Apo, Bijî Serok Apo, Bijî berxwedana YPJ'ê, Bijî berxwedana YPJ'ê.